Xetereyên jeopolîtîk yên gerdûnî ku bandoreke zêde li ser nirxê zêr dikin, dibin sedem ku bihayê zêr bi rêjeyên zêde kêm yan jî zêde bibe. Bihayê zêr ku ew demeke dirêj bû her tim zêde dibû, piştî ragihandina biryarên baciyê yên Seroka Amerîka Donald Trump li ser asta cîhanê bi awayekî tund kêm bû. Lê di nava çend rojan de zêr careke din berê nirxê xwe berjor kir û tê payîn ku biha her zêde bibe. Piştî ku şerê bazirganiyê dest pê kir, bazirganên cîhanî ên zêr bi gumana ku wê baca ser zêr ji bi qasî 25 ji sedî zêde bibe, zêrên ku li Londrayê bûn veguhestin bo Amerîkayê. Ew jî bû sedem ku daxwazeke zêde bo zêr çêbibe. Li hêla din desthilata Çînê ew destûr dan bazirganên sîgortayê da karibin zêr bikirin û bifiroşin. Dema wan jî dest bi kirîn û firotina zêr kirin, bihayê zêr di çaryeka yekem de bi qasî 20 ji sedî zêde bû. Bihabûna ku demeke dirêj berdewam dikir bû sedem ku welatî jî êdî nikaribin zêran bikirin. Ji bo dawet û şahiyan jî dîsa xelkê destê xwe ji kirîna zêran şûştiye. Li Tirkiye bihayê zêrê çaryek di van rojan de bûye derdora 6200 lîre. Mîsqalê zêr 3360 lîre, zêrê mezin jî 24200 lîre ye. Vallahi kardeşim arkadaşlarımız dostlarımız. Wellahî birayê min, niha dawetê nas û dostan dibin, lê ji ber mercên aborî em zêr pê ve nakin. Hema em pere pê ve dikin. Pêdekirina zêr ne pêkan e, ka ez ji we bipirsim, ma hûn dikarin zêr bistînin? Çeyrek takıyordu. Berê li dawetan me zêrê çaryek pê ve dikir. Lê niha em nikarin misqalekî jî pê ve bikin. Xanenişînek distîne 15,000 lîre, karmend distîne 50-60,000 lîre. Lê bihayê kiriyê bûye 30,000. Ama bir kira 30 bin lira. Em pere bi bûkan ve vedikin kurê min ma em çi bikin qey meriv dikare nêzî zêra bibe. Hevjînê min mir û nîv meaşek min jî heye û ez pê îdare dikim. Piştî ketina tund ya bihayê zêr xelkekî zêde jî berê xwe da zêrîngeran da bi bihayê kêm zêr bistînin. Lê di demeke pir kêm de careke din zêr dest pê kir da bihayê xwe zêde bike. Pispor dibêjin ku wê biha heta demeke dirêj jî her zêde bibe. Zêde bihabûn hema ser axiftina Trumpê ye û ser siyaseta Tirkiyeyê ye. Siyaseta Tirkiye ma ne tenê dît işte ava behre. Hema dalgalanmış bû rojekî da 30,000 milyar dolar hate firotin. A sera hindê giran bû. Vê gavê sis bûye dolar cihê xwe de sekiniye ama ser pilê ye. Dolar giran bû zêr dê car dê giran bît. Ez bêjme miletê xwe parê xwe hemî bikene zêr. Nekene dolar nekere euro hemî bikene zêr. Tirkiye li cîhanê yek ji wan welatan e ku berhemanîneke zêde ya zêr lê tê kirin. Li gor raporên fermî rezervên zêr yên Tirkiye 479 ton e û Tirkiye li cîhanê di rêza 11an de ye. Heta niha li Tirkiye salane derdora 40 ton zêr tê berhemanîn. Armanca desthilatê jî ew e da ew rêje bigihîje 100 tonî. Lê tevî vê jî hêza welatiyan bo kirîna zêr her ku diçe lawaz dibe. Rawîn Stêrk, Rûdaw, Stenbol.